Kendine iyi bak abi. İyi günler efendim. Evder herîma Laleliya Stenbolê ku wek navenda bazirganiya Cilûbergan bo Tirkiye Rûsya Ukraynayê tê zanîn. Ji zêdeyî 7000 dikandar li Laleliyê hene û piraniya wan li gel Rûsya Ukraynayê kar dikin. Cilûbergên ji vir tên amade kirin bo Rûsya Ukraynayê tên şandin, lêbelê piştî êrişa Rûsyayê li ser Ukraynayê hilberîna cilûkincan hatin rawestandin, peyvan û girêbestên berê jî hatin betal kirin. Ev jî bûye sedema ziyaneke mezina maddî. Mal difrûşne Rûsyayê Ukraynayê, müşteriye me jî hemen sadê pêncî ew in. Wextekî wê derê şer hebe ew jî şer ve mijûlin nayên. Ticareta me jî kêm dibe. Karê me jî sadê pêncî ber vî şerê hanekê derketiye. Em jî dixwazin înşallah şer bisekine. Şer zararê dete dunyayê her kesekî heta heywanê erdê. Ji devera Laleliyê salane bo Rûsya Ukraynayê zêdetir 3.5 milyar dolar hinarde tê kirin û ji zêdeyî 50,000 kes li Laleliyê debara mala xwe dikin. Lê niha dikandar û hinardekar ji ber berdewamiya wî şerî gelekî metirsîdar in. İşimizin tamamını bitiriyor çünkü ticaretimiz... Ev şer dibe sedema bidawîbûna karê me yê bazirganiyê. Çimkî ji sedê not karê bazirganên Laleliyê li gel Rûsya û Ukraynayê ye. Ev hefteyeke ji ber vî şerî me qet kar nekir. Piştî vî şerî kes nikare birêkeve. Çûn û hatin nîne. Berhemên ku berê ji me hatibûn xwestin, hemû hatin betal kirin. Hilberîn bi temamî hat rawestandin. Em ketine tengasiyeke mezin. Ez ji rewşa niha gelek bêhêvî me. Ku di proseya pandemiyê de ew qas bêhêvî nebibûm. Umutsuz olmadım. Bazirganên bi salan li Laleliyê kar dikin amaje dikin berê ji ber daxistina firokeya Rûsyayê ya ji hêla Tirkiye ve li ser sînorê Sûriyê krîzeke rû dabû, lêbelê şerê niha ji ya krîza berê zêdetir zirareke daye wan. Bazirgan û hunardekarên devera Laleliyê ku piraniya karûbarê xwe bi aliyê Rûsya Ukraynayê re dikin ji ber wî şerê ku niha di navbera her du welatan de diqewimin gelekî metirsîdar in. Li gorî ragihandina dikandarên vê mintiqayê tenê di nav hefteyekê de ji ber vî şerî ya navbera Rûsya Ukraynayê 200 milyon dolar zirar kirine. Metirsiya wan ew e ku bi berdewamiya wî şerî ew rêjeya zirarê jî zêde. Ercan Dağ, Kurdistan 24, İstanbul.